دم خوش گوهدار و تماشاوان هجات برنامه روژه و ایرو دل گلوان لی ترکیه بیاران و کرنا هلبجارتین هرمی گین شارداری لمزنترین و گرینگترین باجار ترکیه استانبول هات دان و بریاره لگلخه نرخاندن و شروعین برفره گریدای پروسیا دموکراسی لی ترکیه آنی گرینگی آسکنا دنگدرین کرد استانبول یک جباوتین سرکی ینگنگشه روژه بیان هرچند نرخاندن جدا لسر هلبجارتنی تین کرنجی بابتا که کو همو آلی هفرمان و هفکرن دنگویا سرکفتنا هلبجارتنا شارداری استانبولی ده دسته دنگدرین کرد دیه بالکیش بود ده همان روژا راگهاندنا بریارا کمیسیونا بلند هلبجارتنا ده هاتر آگهاندن کو پشتی 8 سالان و 820 سری لیدانان دو پاریزرین ریبری پکک عبدالله öcalan ku grava İmralı karine yek demjmeri hevditini gelbi pek binin. Pirsengli dayvan bu yerin germi in rojeva Türkiye u Bakuriye Kurdistan'ı hem de ile geldi siyasetmedar Nizamettin Taş ji stüdyama ya navendi bigrin destu benerxin. Slav kek Nizamettin. Kek Nizamettin nukirina هلبجارتنین شارداری استانبولی براستی د پروسه دموکراتیک داری بچو بریا برسف بدم ویا زنی ایرول هفلری سروکی کردستان سور و شارتن سری مالباتوی ملت کرد ساغبه هلبجارتنه İstanbul'u yani Nubunavi nakukite de yani AK Parti de beje gor kanunu usulsüzlüğü çebiş bovya lazım junuva yok be CHP de beje na yani vaya darbe iş bu me kanunsuzluk de heye bovya asas kabul nak Lebele boykot nekin cara gidene hılbıjartın bu. Jubovya hılbıjartın nu ne bacı evi baba sebebi münakaşa berdevam baba şey buna vici cara gidene evi demek ki direş cara gidene evi baba. Beguman ev bir yare kek Nizamettin de kada navxoyi nav netiveyi de jî gelek karvedan peştxwanin bes babetik heye. Nahal İstanbul'e te gotin ku zedi 5 milyonan Kurd dijin. Hatta te gotin ku denguya hılbıjartini, balansa hılbıjartini ki de serbekevî destê Kurd diye. Watê avêj bûy Kurd, pirsa Kurd, gelo dê hebe ev giringî. Nahal İstanbul'e de nekaba AK Parti yani İttifaka Cumhuru CHP'da takriben 14,000 dengma. Yani Binali Yıldırım bu 14,000 wenda kir. Denge takriben vek heve. Milyonun niv tevl hılbıjartını ne bu? Yani İstanbul'da milyonun niv tevl hılbıjartını ne bu? İstanbul'da gemayı milyonun nivci denge kurda heye. Nakaba vanda 14-15,000 fark heye. Devi mani jibo serkeftini du tiş lazım. Yek AK Parti eğer bikare be ev milyonu nifçim grani dibeni AK Parti'ye çıkas tevl hılbıjartini bike akas dengi on bilen be. Fakat jüji zedetir. Asas da İstanbul'da Kürt ki aliye bigre evi serbikebe. Esas ne teni İstanbul. Anha, Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Antalya, Mersin, Bursa, hatta Aydın, Van derana Bekur'da ne mümkün. Yani ne mümkün tü parti belediyeci bekre dehilbijartına amda parlamentoda carekidini bir ittifakdariya Kürdan ne bir idin ne iktidardı bir iktidar cardıkarı iktidariya haberdavam bakın nece muhalefet dıkarı bu bir iktidar. Kurd ve pozisyona hoçava dikarim karbin tevgera rizgari khwaz tevgera demokratik ya Kurd ve pozisyona hoçava dikarim karbin.
Napır cara em jî navxada nîqaş dikin cidden mesela em piçekî jî ew dibin xwazila niha mesela em gor berê du yönetimê davana li şax. Şansê Kurda li Bakurê Kurdistan di siyasetê de hinkî stratejîk e. Vî silahê merû bi dişulandinê cidden merû dikarin çi bikin meselê Kurda jî çareser bikin. El esas dikarin bibin şîrîgê iktidarê jî. Ev şansa mesela beriya hilbijartina yani a berê de ketibû destê HDP. Fakat HDP, Kandil di pencerê Kurda da mesela mize nakin. Yani damarê Kurdî zor zayıf bir yer. İdeolojik li mesela mize dikin. Ji bo vîya ev kuvvetê stratejîk ketî destê Kurda jê istifade nakin. Yani mesela ji bo Kurda, ji bo Kurdistan hilbijartin ne hedefekî stratejîk e. Yani Kurd ji bo iktidarê ne devletê Türkiye bixwe dest xwe ne ji bo vîya ev hedefekî şaş e. Ji bo meselê Kurda lazim e vî silahê hilbijartinê bide şoxlandinê di vîya da jî fırsatekî mezin ketin. Madem ki bê Kurda kes nikarî iktidar be. Eger li ser vî esasê bidan şoxlandinê ev kuvvetê Kurda mesela galetî nekirana ideolojik ne bi siyasî meselê mize bikirana bi iktidarê re demê pêş de îtifaq çê bikirana ne qas tehribat çê dibû ne ew ê bi hatana girtinê belkî niha şirîgê hikûmetê bû. Kek Nizamedîn heman rojê ku yeseke Komisyona Bilind a Hilbijartinan biryara nûkirina hilbijartina şaredariya Stenbolê de heman rojê duwan saetên ku yeseke di civînê de bû parêzerên Öcalan kongreyeka rojnamavanî li darxistin dane diyarkirin ku hevdîtin li gel Abdullah Öcalan piştî 8 salan û 820 serê lêdanan pêk hatiye û daxuyaniyekî Öcalan ragihandina raya giştî. Gelo tesedûf û ev yek ku di heman rojê de ji bo raya giştî hate ragihandin? Na tesadüf nebû. Tesadüf nebû. El esas beriya ew kê jî. Yani beriya hilbijartina sîyekê adarê wî demê jî mesela biraya Abdullah Öcalan çûbû ev kê. Ev mesajê niha didin wî demê jî aynen dabû. Yani cevherî de hiç ferqiyet tune. Lêbelê wî demê carek dinê Kandil ev red kir. Yani tiştê Öcalan got hiç müsaade ne de zaten diyar bibe. Tarîxê PKK de evvel cara PKK müsaade nadı mesela. Tiştê Öcalan İmralı dibêjê belav bibe. Yani Hatta niha tune. Kandîl ew bi xwe jî Müsaade ne de. tecrîdekî li ser dîtinên Öcalan ku bigine raya giştî tê. Müsaade ne de. Belê. Tecrid ev nekin Müsaade ne? okay. Fakat müsaade neden? Ne akıbı? Vî nekleji esas tesadüf nîne. Çünkü devlet-i Türkçe dizane bi alîkariya Kurdan ne be? Li İstanbul'e ne mümkün AK Parti ser bikev. Carek de jî ser nakeve. Mecbur wî çaxê ji Kurda jî deng bigire. Vî gavê di neqeba AK Parti û Erdoğan û Kurda da tu ew nemaye. Yani HDP û AK Parti tekriben her du alî jî düşmanatî hev dikin. AK Parti bu uslubekî tamamî ser esas düşmanatiya Kurda siyaset dike. Uslubê Erdoğan zor tunde. Muqabilê vîya jî HDP hemû hatin girtinê hezaran. Belediye ji destî wan derketin. Yani mağdur bûn. Tu îdî zemineyê psikolojik esas Kurd îdî deng bide AK Parti vî gavê nemaye. HDP jî nikare bixwaz jî nikare bang bikin millet bêjî deng bidin AK Parti. Vî rolê Öcalan dikare bilîze. Tekriben. Tekriben dikare bilîze. Lêbelê di neqeba Öcalan û
Kandilê de nakokî heye. Yani mesela berejî kabul nekirin. Çünkü dışarıda ye. Kabul nakin. Kandil dibêjê em ê devletê Tirk bi şer ne bikin. Yani ne mesele Kurda li ser siyasetê çareser bikin. Öcalan di bangê xwe de dibêjî siyaset rîyê demokratîk bi aştî mesele werê çareserkirinê yani ew ki rihên daxuyana mena Nevrozê dibêjî ew pêvajo aştî bû. Haliyan Kandil nada şerrekî de dibe em ê şer daha tund jî bikin, firê jî bikin, dûvdirêj em ê vî şerê bidin meşandinê Erdogan têk bibin. Yani mesela hinek ji wan bi xeyalî jî dibêjî di nav du sê meha de em ê Erdogan tune bikin. Di van şertana da Kandil ne mümkün e daxwazê Öcalan pêk bînivere. Evren tê wê watê Birêstaş. Ji xwe daxuyaniya Abdullah Öcalan de jî seknek zelal girêdayê hilbijartinan tune ye. Lê wekî te dest nîşan kiriye Abdullah Öcalan dibêje divê nêzîkahiyekî nerm bête diyar kirin. Lê seknek girêdayê hilbijartinê tune ev tê wê wateyê ku peybendiyên devletê, peybendiyên desthilatê û Öcalan di vê proseyê de dikarin berdewam bikin, dom bikin. Yani Türkiye beçare ye. Siyasetê wan ne li Bakur, ne li Türkiye, ne li Suriye, ne li Rojava, ne li Rojhilatê Navîn, ne alaqê wan û Amerîka, heta alaqê wan Rusya jî vî gavê piçekî baş tê xuya kirin, êdem bi pêş ew xirab bibe. Ji bo vî ya Türkiye anha haliyan di siyasetê de têk çûye. Yani çareserî nîne. Tê xuya kirinê nikare ji binî jî derbikeve. Ji bo vî ya lê digere esas. Yani devletê Tirk lê digere ji para rêkî bibîne. Rêyek jî tê aqlê wan bi Öcalan re vî tiştê ew bikin. Fakat lazım me pir xeyalî ji lê mize nekin. Yani Erdogan jî bi MHP re îtifakdar e. Ji bo vî ya nerm nabe. Demekî Kurd da. Yani belki demê pêş de guherandin çê bibe ama ji bo hilbijar yani di nav mehkî de ne mümkün e nerm bûn çê bibe. Çünkü nabe yani MHP müsaade nade. Ey tundî be. Ji bo vî ya rast e. Yani tiştê Öcalan dibe jî esas muğlak yani tê merifena lastik e. Ne zelal e. Kî jê îstîfade bike gor xwe dikare bixûne femûnek jê çê bike zaten KCK mesela jêra ji vîya çi fehm kir dibe jî tecrît heye em ê heta dûmayekê şer bikin berxwedaniya greva aşliqê bila Dom bikin. berdewam bibe tê vî manî vala derxist. Muğlak e. Fakat Tirk lê digere lê ez dibême zemîne nîne divî van di mehê pêşeme da heta hilbijartin dû hilbijartinê tiştê ew dibêne bersivî wî di emel da nîne. Kekê Nîzamedîn Nuha di daxuyaniya Öcalan de ji xwe wekî ku du babet zêdetir li ser wan rawestiyaye. Yek ji wan jî li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser helbesta HSD ye. Öcalan dibêje HSD beramberî Tirkiye divê hestiyariyên Tirkiye tê bike. Tu vê yekê çawa tu nirxînî? Xelkê Efrînê jî hina va ji min bi xwe re gotine. Yani hestiyariyên Tirkiye bêfêm kirin. Ême bajarê me, warê me, malê me, welatê me, xaka me hate dagirkirin. Ma ême hestiyariyê me tune ne? Belê, ferim. Nad di vî alî de zanîn çi yani el esas meselekî dalî siyasetê de rê demokratîk de bixwazî çareser çiqas nerm bi hesasiyeta me merû bidin berçavê xwe el esas rast e. Yani ev nîzikbûn di siyasetê de uslubekî rast e. Lêbelê vî gavê mesela Tirk dibêje em ê Rojava îşgal yani em ê hemû dera bigirin. Haliyen mesela nakokiya wan û Amerîka li ser vîya derdikeve. Bi şeklekî dostanî ew hesasiyetê Kurda jî heye, heqê Kurda jî heye. Em jî hurmetkarin li
دجی حقی کردا بگوتانا کردی لازم bu hassasiyeti devleti Türk bıda xuya kir. Yani tişteki makule. Ama ben Türkçe bir hassasiyeti nadı xuya kirin li diji kurda yekji mesele ser hassasiyeti derbas biye. Na mesela Amerika karar girdiği carekdini rejimi ne xev ki? Yani eğer ittifaka gibi Türkara çevir belki bıçaki Amerika, Türkiye nizki hevbi ev hududana hakimiyeti Türk'a hinek müsaade bidi ama tamamı carekdin müsaade nedir li rejimi Suriye hiç Amerika hatına Suriye hatına İran'e Amerika via akas şerkir akas alikari da YPG jiber via müsaade nadı uçağı mesela dibece dibe yerel yönetim yani الاساس د داخویانی اجالان د او نيده يعني جبو کرده چه بريستا افجینینه بله دبيجي كود چرچويا دستورا سوريa'da دبي هسده demokrasiya herimi buxazi yani demokrasiya herimi yani çi نه والله يعني اخفتنه کی لسر آویه لسر جمده yani Amerika müsaade nadı Suriye veri de çerçeve anayasa Suriye'de zaten Kürt nine. Yerel yani evki idare mahalli ev je 3-4 sal 11,000 Kurdal ve deri şehittan. 20,000 nizam ev kirne. Akas şerre, akas mevzi kedi desti Kurdaj. 20 saate şunda zıvırandın ne mümküne. Yani siyaset, demokrasi, hassasiyet tiştekiydi ne? Euro, lideri Amerika'yı, Rusya'yı, şerekin rojilatı navine iddia Türkiye heye, Kurda heye. Divan şartına da işte Öcalan guti bes temenniye. Yani dibeci hassasiyet, tişteki hassasiyetti ama kesbi hassasiyet ez bağırnak mı bu berçavi zaten YPG bir hassasiyeti dıdı xuya kirne li dizana devleti Türkçe evci li servi hassasiyeti ne mümkün gavek babın yani bersevi de ameldan nine. Greda grevin birçibuni Abdullah Öcalan diyart ku rizamin ji berxwedana girtiyan re heye bes divê zerarê nedin bedenê xwe. Ev yek jî xuyaya wekî te destnîşan kirî kek Nîzametîn jalî kecekê ve wekî berdewamiya grevên birçîbûnê hate xwendin heta her îro li hin deveran girtî ketine grevê birçîbûnê yên nû de. Tu çawa de nirxîne? من rastê ev greva birçîbûnê da mesela Leyla Güven tekriben way bu 180 roj. Edine jî 105 rojê derbas bûn. Yani 200 roja birçîbûn ve fedakirin esas ji bo insanekî îradekî kutsal e. Yani şüphesiz her Kurdek hürmetkar ji bo vî evkê yani ji bo vî nîzikbûnê. Fakat lazım e madem ki eqas bedelekî mezin didin xuya kirinê lazım e cidden ev bedeli herî mezin ji bo armancekî be. Mesela diviya da armanc nîne. Ji bo çi ev grev dest pê kirî dibêje tecrîd li ser Öcalan. Öcalan dibêje na saeta min li cî xweş e. Zaten avukatî jî wergotin. Ew xwe jî dibêje xwe ew nekin. Yani bila mirinî di vî evkê de nebe berde esas dibêje. Yani bir şeklekî merû dikarin ji vî axiftinê fehm bikin berde. Armanc ew bû berde. Fakat di axiftinê Öcalan da cidden gor berê dîsa mesela di pêvajoya aştî da jî şer bide sikinandinê ne de sikinandinê her nehat fehmkirinê ji bo vîya jî mesela Tirka jî xirab kir, PKK jî xirab kir. Carek dinê eqas tahribat bi 10,000 insan carek din hatı kuştinê şehîd bûn. Nadiviya da jî mesela KCK jê çi fehm kir gotin na tecrîd berdewam e heta dumayî ki em ê berxwe bidin.
devi mani sebe divya da şahadet çebe yani mirini çebe. Zelal nine ev ahıftında. Fakat ve dere de daha zede bu PKK de kazım. Mandili de kazım. Ne işte beme. Neger bu şoreşi bu dava ki bedel lazım be kişka peşenk diye ve milleti hesap dikir lazım ev vi bedeli bedin. Na PKK mandil mesela her roj daxuyana didin xuya kirni dibin için stratejiye xwe hemû li ser berxwedaniya Leyla güven çekir. Hareketeki eqaz giran bi nav û deng anî hatine di şexsê Leyla güven de dixwazin wî stratejiyê ser bikin. Navaya şermekî mezin e. Vaya vicdansızî ye. Leyl bedel eğer lazım bir lazım PKK bu. Ha vî bedelê bide. Dibêje te soz da yeme illah tu divî berxwedanî de yani el esas tu bimirî. Sozê xwe derbikevî yani ne açlık grevi, ne tecrit, mesela ne tecrit ser apoye, ya da şkolandını illah dixazın, divan grevi evke da birçibuni da hinek verini kuştuni şehit bikevin, evli servi, ban bakın millet cara gidin bakın serildan vita, yani tengasiye da askeri da, siyasi da, dereyxistini da, وی دخوازم به شهادت وانه بخونه وان چالک وانه برچیبونه اشی گروا برچیبونه دخوازم جه در باس بودن نهایت وای ظلمه کی مزنه یعنی تو حرکتی کی دالی عسکری دن نکاری گاو باوجی سیاسی دن نکاری گاو باوجی بینی واری د مرینیا هنک انسان دا millet jiviyan ev nake. Yani mesela millet Kürt du aliye de pır tecrübe mezun girtiye. Dehendek da taktik şaş ev kirin. Hazaran Kürt şehit ketin, genç şehit ketin. Tecrübe ki mezun girtiye. Jibo ya mesela hinki gazi dikin PKK dibeci var eserildane hiç hareket nina. Jibo vi ev ki dibeni ev ki vernine namusi vernine nizam yani hakaret kan asas li milli un çima xwedî li ew ki dernakeve millet dizane şaş armancı vi ew ki nine yani armancı bile seba ew dikin ew bu xwe tengasî dane ji bo tengasiyê bi xwe nikarin gav bavê tînin di miriniya yani li ser xûna hinek çalekvana dixwazin xwe xelas bikin va şaş ji bo ya millet ji xwedî lê dernakeve Jboviya PKK lazım bıçak kandil lazım vicdan hadi vicdan millet dixwaze bu xwe bikin xuna insana nerjine ne bin sebebi van çalak ev evke da birçibine de lazım bidin sıkınandını. Bele. Spas siyasetmedar Nizamettin Taşku de stüdyo Aminavandi de Türk kelme. مشروع هجام هاتن داویا برنامه روزه مایر و حتی برنامه یک دینار روزه